Mawê çendîn rojane pêleka bihêz ya baranbarînê sinûrê qeza Amêdiyê vegirtiye û karîgerî li ser çendîn cihan hatiye kirin, bi taybetî rêyên gundan ku astengên hatinûçûnê jê peyda bûyne, bi taybetî li sinûrê nahiya Dêrelûkê. Ev sala cara çarê ye ku ev ava seve cisir de çît. Ji em hêvîdarîn hikûmeta me çarekî bibînît bû me çunke mielimên me 12 13 mielim vê spêdê nehatine dewamê li asê bî li pişta Dêrelûkê tên. Ji em hêvîdarîn vê çareke vê cisirê bû me çend mîtrekî dî pavêne ser da ev îlac bibît. Bombardıman tesir me kir, rezên me, weqorên me heta çûte xaneyê tûç kirî. Ana me yên me ne, ev hemû rezên min heta çûte wê ve. Ev sipinke havînê hişt bît. Belê vê govê husan hemû biharê hemû sala husan li hewlê tête hem. Rêveberê Nahiya Dêrelûkê jî diyar diket ku ew dê hewl den ew rêkên dibine asteng bo hewlatiyan bi şêweyekê baştir bo dirust bikin ji bo hindê ev arîşe çareser bibin. Bi şivê dî baranekî zor hate deverê li hemî erda em şên bêjin Kurdistan xir baranekî boş hat êk ji wan gundê geleka me yê de ku hîn bînin ku avekî boş lê hatiye cisrekî piçîkî heye li vêrê av ser de bir bî rêkan qet'e bî bi mayê çend demjimêra elhemdulillah ke baran piçek kêm bî rêk hate vekirin û wek rêveberê nahê me seredana xelkê kir û em ê bi çavê dibînin raportekî tîr û tesa em dê nûke çêkin û dê rewanê parêzgeha Dûkê bikin bi daybête çareserkirin em çêkirin cisrekê bilindtir yan hindek qesit zêde bête vekirin da xelk ji vî arîşe xilas bin. Li qeza Amêdiyê zêdetir ji 1000 milîmên baranê bariye û bi rêjeyeka zêde av li hemî cihan zêde bûye û li vê dawiyê jî zerer li cihên geştyarî û rêk û piran û rez û baxên hawlatiyan hatiye kirin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Dêrelûk.